نیویۆرک لە ئەمریکا، مەدانی تایمز سکوێر یەکێکە لەو شوێنانەی کە زۆر قەرەباڵغە. سینان تونج دەمیر وەرەگرین لەوێ. سینان، سڵاوت لێبێ، ئامادەکاری چی کراوە بۆ چوونە نێو ساڵی نوێەوە و کەی لە نیویۆرک دەبێتە ساڵی نوێ؟ چەند کاژێر ماوە؟ بله بله، دەم باش. Bajarê New Yorkê، li New Yorkê niha saet 4:30، ango hê 7 saet nîv maye ji bo pîrozbahiya sala nû. Lê belê hûn jî dibînin hêdî hêdî gel tê li vê derê. Em bêjin îsal tê çaverêkirin ku wê zêdetir 1 milyonê kes werê li vê derê ji bo pîrozbahiyê. Her derê ji aliyê polîsan ve jî hatiye dorpeçkirin ji bo ewlehiyê. Amadekariyên gelekî mezin hatine kirin, dek hatiye danîn, konser û muzîkê wê dest pê bikin di demek şunda. Her wiha wekî hûn jî dibînin kolanên di vê derê hemû hatine xemilandin. Lê wek me got, ewlehî di asta herî bilinda li vê derê hatiye dîtin, girtin, bi hezaran polîs pêşiya ku mirov were li meydana Timesê, em bêjin ji bo ewlehiyê her tiştî kontrol dikin. Wek me got 7 saet nîv maye, lê belê hê jî berdewam dike. Hin kes 24 saet ewilî pîrozbahî hatine li vê derê ji bo pîrozbahiya sala nû ya meydana Timesê. Li vê derê dengekî gelekî zêde heye, nizam dengê min gelo tê we yan ne. دەنگی تۆ زۆر باشە بۆ ئێمە، بەڵێ. بله. وەک me got 24 saet ewilê gelek kes, gelê New Yorkê û gelek kes jî welatiyên din ji devletên din him ji eyaletên din hatine bajarê New Yorkê, ji ber ku pîrozbahiya li meydana Timesê gelekî dîrokî ye. Ev ji 100 salî zêdetir e li vê derê bi awayekî girseyî sala nû tê pîrozkirin. Her wiha gelek em bêjin konser û artîst û em bêjin hunermendên deng em bêjin navdar jî tên li vê derê ji bo amadekariyê. Gelek kes jî hatibû, lê wek me got hê dest pê nekiriye. Tenê vê gavê hêdî hêdî welatî li vê derê dicivin û demek şûnda jî wek me got konsertê dest pê bikin. باشە، بڕیارێک هەیە بۆ ئەوەی کە لە سبەیەوە vape قەدەغە بکرێت لە نیویۆرک. وردەکاری ئەو بڕیارە چۆنە سینان؟ Ji kerema xwe dikarî dubare bikê ji ber deng؟ وتم بڕیارێک هەیە کە لە سبەیەوە vape لە نیویۆرک قەدەغە بکرێت. تۆزێک باسی ئەو بڕیارەمان بۆ بکە، وردەکاریەکەی چییە، بۆ ئەو بڕیارە دراوە؟ نه نه، li vê derê biryareke wisa nîne، tu qedexekirin tune ye. Pîrozbahiyê wê de em wek me got hêdî hêdî dest pê kiriye, tu qedexekirin tune ye. Wek me got ev ji 100 salî Sinan. li vê derê ev pîrozbahî tê lidarxistin û îsal jî. Sinan, me ne li ser ahenga pirsî, vape, cigareya elektronî, li gorî biryarekê ji sibe de li New Yorkê tê qedexekirin. Di vê derbarê de te çi zanyarî hene? بله، ev meseleke din e، ev meseleke gelekî din e. Wek me got ev tiştekî nû ye ji bo New Yorkiyan jî, lê ez dikarim evî bêjim ev du salên dawî bûn li vê derê ev niqaşe berdewam dikir, ji ber ku ew cigara dibêjin vape ew elektronîk li ser laşê mirovan li gor pisporan zirarekî gelekî mezin hebû. Li gor em bêjin cigare jî bêguman zirarê heye, lê ya elektronik zirareke wî ye gelekî mezin hebû. Ev du sal bû li New Yorkê dihate niqaşekirin, lê ev di van rojên dawî de biryareke wisa hate dayîn, ew cihê ku difiroşin tên cezakirin, her wiha ceza ji wan tê birîn. Lê wek me got ji ber ku li gor pisporan zirareke wî ye gelekî mezin li ser laşê miron hebû, lê di aliyê din de jî ne tenê bi awayekî yasayî, bi awayekî illegal jî gelek cigareyên elektronik li piyasê de cih digirtin. Her wiha pêşiya wê jî bi vî awayî hez kirin bigirin. بەڵێ، زۆر سوپاس دەکەین. سینان تونج دەمیر لە تایمز سکوێر لە نیویۆرک، دەستخۆش.